xistiye. Di rohnaya sibê da me bi tenê hiştiye. Destê xwe bilind kir û xatir ji me xwestiye. Lo bi çil zivistanê da me bi tenê hiştiye. Lo bi çil zivistanê da me bi tenê hiştiye. Delolo hevalolo cano şirin birindaro. Delolo hevalolo cano şirin birindaro. Berit mirxase git bu îro ketî çi halo. Berit mirxase git bu îro ketî çi halo. Çavê xwe jiyanê boy mirin de jê berneda. Dilê xwe jiyanê boy mirin de jê berneda. Bi çavê serê xwe li dora xwe digeriya. Digeriya nedigeriya hevalên xwe nedidî. Digeriya nedigeriya hevalên xwe nedidî. Delolo hevalolo cano şirin birindaro. Delolo hevalolo cano şirin birindaro. Berit mirxase git boy îro ketî çi halo. Berit mirxase git boy îro ketî çi halo. وده حيران حيران ده حيران حيران ربنا زم. وده حيران حيران ده حيران حيران ويل مني. سال پر دوران دوران آبای فقی بو سال ای سال دستی کرن کلم چی بروی شاندن تشکانا و شاشوتی اخلو تاخا جوری ويل مني. آخ ده حيران حيران لو ربنا زم وضمني. Çavê xwe li jiyanê bû, mirin dev jê berneda. Dilê xwe li jiyanê bû, mirin dev jê berneda. Lo bi çavê serê xwe li dora xwe digeriya, digeriya me digeriya. Hevalên xwe nedidî, digeriya me digeriya. Rê hevalan nedidî. Demûno hevalo lo cano, şîrîn birîndaro. Demûno hevalo lo cano, şîrîn birîndaro. Ferit merxasa git bû, îro ketî çi halo. Ferit merxasa git bû, îro ketî çi halo. Dema we xweş be guhdarvanên hêja û bi xêr hatin Radyoya Dengê Gel bernameya Aheng. Em îro dîsa tevî hevalên xwe hêja li ser gîtar û tomarê Mazlûm Rewşen, li ser perkisyon Murat Bakrak û mêvanê me yê îro ji Gimgima Kurdistanê, ji Gimgima Serhedê, ji Vartoyê hunermendekî ciwan Serdar Azad. Serdar can tu bi xêr hatî, ser sera, ser çavar hatî. Na bi xêr de bî, ser çav, ser sax sabî. Her kî li ku derê me temaşe dike, guhdar dike, silav û rêzê xwe, hurmetê xwe ji Tenê guhdar dikin. Belê. Her kesî silav dikim. Hêvîdar im ev bername bi gorê dilê wan be. Gelek spas. Serdar me bi stranekî wisa bi hestiyarî me dest pê kir. Bawer bike însan em hinekî keleewk bûn, çawa bin kelegirî bûn. Ev stran bawer bikim li ser hevalê Egîd ne, Egîdê ciwan li vir şehîd ket. Dikaribî hinekî behsa stranê bikî, stran ê kî ye, kî nivîsandiye, li ser çi hatiye nivîsandin. Me got li ser Egîd, lê hinekî berfireh dikarî li ser stranê bisekinî. Em tevahî li ser navê Egîd em hemû şehîdê xwe bîr tînin. Bêguman Egîd şervanekî ciwan bû li Kurdistanê. Piştî demek li şer ji bo tedaviya xwe hat Ewropayê. Belê. Lê pençeşer yanê zêde belav bûbû. Tu çare lê nemabû. Rojên xwe yê dawiyê li Londrayê dema ew Yusuf bi hev re bûn. Yusuf hê sax e li ser wê çêdike û vedigere vedigere Yusuf. Gerîla Yusuf ne? Gerîla Yusuf berê. Navê wisa ye. Vedigere divê hêvîdar im tu vê ser min nabêjî û wisa bi hêstiyariyekî di royê din jî jiyana xwe ji dest dide û dema dawiyê de jî li dora xwe mêze dike hin hezkiriyên wê ji malbat ji hevalên xwe dikere lê mixabin carna derfet çênabin carna îşte mirov nagihîje hev. Belê. Wê awayî jî em carek din hevalê Egîd bîr bînin Yusuf re jî bêjin destê wê dengê wê sax bê. Belê. Serdar can piştî me stranê xwe da naskirin me behsa Egîd jî kir. Ti hinekî Serdar Azad kî ye, ji ka hatiye, tu hinekî karî bi behsa xwe bikî? Guhdarvanê me tenê radyo ne guhdar dikin. Guhdarvanên baş in, bi kalîte ne. Tenekî xwe bide naskirin ji kerema xwe. Bernama radyo piştî demek tê cara yekê bîne tim. Ne? Temaşe yani. Em dema dibêjin radyo herkes dikene wisa radyo ama rastî jî guhdarvanekî pir bi kalîte wisa ew kene yani eh. Bêguman. En cî ku televîzyon nakeve cî ku radyo xwe digînin hevalên xwe. Belê. Serdar Azad kî ye yan? Serdar ji Vartoyê ji gundekî şoreşger aslında. Azad yanî şehîdê me, şehîdê şoreşê birêkî min bû. Piştê belê, piştê şehîd ket wisa me navê wî hilda. Me hewl da ku em giraniya wê navê bînin îşte hunerê de nava jiyanê de. Belê. Yanî çiqas em ser ketin nizanim lê li ku derê em heyan hebin jî em dixwazin wisa wê navê bi bîr bînin, wê navê wenda nekin. Ji Serhada Vartoyê me weke min got piştê destpêka nodî şerê taybet li Kurdistanê pir giran. Bi taybetî li Serhedê li Vartoyê xwe da nîşan. Ê bê guman dema ciyekî zêde şer hebe û dijminê te jî bê ehlaq be hemû zilm û zoriya xwe jî davê ser te. Rast. Yani ez çi bêjim? Em behsa çi bikin? Îşkencê bêjin, gund şewitandin bêjin û girtinê bêjin. Hemû tişta bi me dan Ena jiyandin. jenerasyona ku tu tê de mezin Belê. bûyî mixabin Wisa bû. Min di nav hemû vê rojevê de mezin bûn, yani me, ciwaniya xwe wisa jiyan kirin. me van hemû bi çavê xwe dît. Ev rastî ne rastiyek e. Piştî mala me şewitandin, em mecbûr man derkevin. Wê demê bavê min hindir de bû. Û em derketin Erzurumê em çûn yani ser kamyonekî dibêjin ya. Mesela alelacele Tirkî dibêjin werhasil. Em demek yani demekî bêjim çawa malbat hêj li Erzurumê ji ber ku derfet nedidan ceza jî hebû yani ji bona bavê min dihat xwestin mixabin işte hê jî malbat li wê deriyê vê navberê de em vê jî bêjin ev bû 30 sal kesên ku em bêjin dê bav bi wê hesreta gund hesreta zarokê xwe hesreta devdor û cinarê xwe jî çûn wisa jiyana xwe jî li Erzurumê ji dest dan. Yani hêj em ez li vir im piştê demekî Em ji Vartoyê derketin min nikaribû Erzurumê jiyan bikin ji ber ku zext li wir jî hebûn. Ji em bêjin qoriciyên Mûşê bigirin heya tîmê taybet li Erzurumê jî wisa pir rehetî nedan me. Ji ber wê em mecbûr bûn ez her su birê xwe jî derketin. Em her sê jî li vir in. Bavê min li wê derê man. Yani vay bû çend sal 96 Destpêka 96 heya niha jî ez bi xwe li vê derê me. Vek em bi hev re hatine ez jî 96 e hatim. Bû çiqas? Bû 28 sal. 28 sal. Demekî dirêj e. Carna derfet çêdibin wisa hinekî hewayên baş çêdibin dikarin herin welat carna jî tê girtin ew jî wisa. Ne şansê te heye şansekî te heye te dikarî herî. Niha disa nikarim. Niha disa nikarim. Wisa qedexe kirine. Serdar can em niha stranekî din guhdar bikin em hinekî stranekî wisa ritmik. Ritmik tamam. Kîjan stranê em bixwînin? Em ê giraniya Serhedê bêjin. Tamam. Kîjan stran? Hêlî û ha hêlî, Hesîko hêlî. Belê. Piştî wî jî em stranek din pê ve bigirin. Ew stranekî govendê ye jî ne? Belê. Aliyê Serhedê de ye. Yani Hesîko dibêjin pir kes vê naynin ziman lê ev aslında Belê. govenda çanda Ermeniya de tê. Ne? Belê, giraniya Ermeniya jê re dibêjin. Rast e. Di melodiyê de jê ne kî tesîra ewka rengê Ermeniya heye. Belê. Li wir ketiye nav hev pir tişt. Û dema tê gotin jî wisa li ser kofiyê av datînin. Yani wisa. Belê. Qasiyê dî tê gotin. Me xwest em ê jî bêjin albûmê de jî me çêkir. Hêvî Ê darim. tamam. Em kerem kin. Binya darê lê lê canê canê lê lê û canê û can. İşaret kir lê lê bi desmalê lê lê can hey canê lê lê û canê û can. Şuna malê lê lê li binya darê lê lê can hey canê lê lê û canê û can. İşaret kir lê lê bi desmalê lê lê can hey canê lê lê û canê û can. Jê ra digo lê lê were malê lê lê û can hey canê lê lê û canê û can. Jê ra digo lê lê were malê lê lê can hey canê lê lê û canê û can. İşaret kir lê lê bi desmalê lê lê can hey canê lê lê û canê û can. Şuna malê lê lê li binya darê lê lê can hey canê lê lê û canê û can. Saet xweş Serdar can ev jî rengekî ji Serhedê wekî potporî me çêkirine wisa çêbû. Stran wisa bi hev de girêda. Belê. Serdar can têkiliyê te yê muzîkê çawa dest pê kir? Tu karibî hinekî behsa wan dema bikî te çawa tesîr bû li ser te, te kînga dest pê dest pê hunerê kir? Em ê piştre werin xebatên te yê wisa albûmê an jî Koma Berxwedan heye, tu ketî nav Koma Berxwedan jî. Em ji destpêkê dest pê bikin. Kerem ke. Yani Serhat zaten ew e warê dengbêja dibêjin. Belê. Müzik di nava jiyanê de pir zêde xwe dide nîşan. Jiyana her kesî de di bingeha jiyana her kesî de heye. Wisa malbatê de bavê min digot, dayika min digot, xalên min digotin, apanê min digotin. Yani wisa ew kene bi amatorê dibêjin. Lê wisa hinekî em bêjin profesyonel li Ewropayê di nava xebatê çand û hunerê de işte Akademiya Kurdî de me hinekî dersê ez min xwest ez bağlame hîn bim. Yani saz. Piştî ku demê nota solfej me girt piştî hinekî me xwe di vî hêrê de pêş xist. Wisa pêşniyarekî bû xwestekekî jî bû aslında. Yani bi avakirina Akademiya Kölnê me dest pê kir heya îro jî wisa. Dema li Kölnê bû ne ne li Neussê bû. Na dema li Kölnê bû. Ew li Vogelzangerstrasse. Belê belê. Neussê em dihatin diçûn lê em hê çaxê hinek têkilî pir zêde tune bûn. Lê em bêjin yani destpêk li Kölnê bû. Heya niha jî hinekî amatör hinekî profesyonel em ji xwe re nebin hunermend in. Lê Yani wisa dixwazin çê bikin, dixwazin çand û hunera vê gelê ser piya bihêlin, dixwazin wê aliyê de çi dikeve ser milê me weke erkekî bi kar bînin. Vê şeklînek çêbûye. Yani dawiya vî îşî tune. Yani insan bêje a tamam heta vir ez bûm hunermend ne na di hunerê de dawî tune. Tim wekî şagirtekî mirov gerek here. Berdewam bike. Deryayekî bêbinî ye yanî. Eh. Tesîr li te kîjan hunermend an jî dengbêj tesîr li ser te kir? Tiştekî wisa hebû an? Yani bêguman di mala me de ez piçûk bûm hê tim em bêjin çîroka şerê mêrxasiyê zêdetir dihat nîqaşkirin çiqas rast e îşte çawa bû falan kes kî bû ji ber çi li ser vê stran hatin gotin. Di malbatê de çi ne kî ew ok yani mêrxasî em bêjin ez Serhadê de. Em ê behsa wê bikin behsa malbata we jî. Û kalkê min weke ewekî bû bi xwe jî zaten birîndar bû weke çi dibêjin hakemekî bû îşte pir tişta dîtibû şera dîtibû pir kesa nas dikir. Li ser wana nîqaş dikirin îşte falan kes li kîjan şerê de bû çawa bû çawa şer kir û li wî alî de wisa ewekî çêbûbû yani wisa ez di nava wî wan çîroka de mezin bûbûm û dengbêjî li ser hedê jî li ser malbata me jî nekî hebû pir zêde me eleqedar dikir. Lê herî zêde kesên ku min yani hêla hunerî de wisa bandor li ser min çêkir mamoste Xelîl Xemgîn bi rastî. Ne. Qesetek wî ey şehîd ji Fransa. Silavê xwe jê re dişînim mamoste Xelîl Xemgîn re. Stana wî ey şehîd. Ez jî ez jî bi dengê wî tesîr min dest bi muzîka kurdî kir. Stana ey şehîd Hemze û işte stranê li ser şehîda wê demê gotibû. Hevalekî li vê derê dema diçû çiyê êdî cixarekî û qasetek şandibû gund. Bavê min ji muxtar be û ket destê min. Min jî şaşî kir ew kasetê ji xwe re girt, min neda diya wî. Ew heval jî çû şehîd ket. Ew kaset jî wisa belav bû yani wê şeklê ji Fransayê hatibû. Wê şeklê belav bû û ez dikarim bêjim bandora wê kasetê de bi deha ciwan tev li refên gerîla bûn. Bi deha kes bandor bûn. Hê jî hê jî hê jî bandora kaseta êşê li ser me heye. Bele. Bêguman Koma Berxwedan, bêguman Mamoste Şivan Perwer li ser me tesîr dikirin lê ez carek din bêjim en zêde yê ku min tesîr kir Xelîl Xemgîn Şakir û dikarim bêjim. Em niha ew çax stranekî derbas stranekî din jî bibin. Niha wekî guhdarvanê me nizanin Gerîla Yusuf hebû niha strana yekemîn te strana wî xwend li ser Şehîd Egîd. Niha stranekî din jî ew Gerîla Yusuf bi vî stranê hate naskirin. Cuma ne? Belê, Cuma. Ey heval Cuma. Niha tê vî stranê bêjî ji me re. Belê. Gotin û muzîk ji xwe yê Yusuf bûne ev stran. Muzîk ne Yusuf e gotin yê wî ye. E gotin belê muzîk e muzîk gelerî ye. Belê. Em silavê xwe ji Yusuf re jî bişînin. Aynen silavê xwe dişîne jê re. Jê re bêje bira guhdar bike. Belê ez niha navber de jê re bêjim. Serdar can em çend mal lê dixin vî stranê? Du mal e. Du mal e tamam. Em vekirî daxifin bernameyê de em bêjin. Du mal e. Tamam. Min hebû pir heval yek ji cuma bû ji çiyan bilindtir dergûşan hebû ey heval karabe ji xewka giran çiya û dehiş tevda bûne wek wêran. Min hebû pir heval yek ji cuma bû ji çiyan bilindtir dergûşan hebû ey heval karabe ji xewka giran çiya û deşt tevda bûne wek wêran. Dengê gerîla tev bela bû cîhan navê te xweş delal nivîsan çiyan Binhêrel şoreşê radike heyfan ey heval karabe ji xewka giran Dengê gerîla tev bela bû cîhan navê te xweş delal nivîsan çiyan Binhêrel şoreşê radike heyfan ey heval karabe ji xewka giran Ez hevalê te me ey heval cuma Raxbenda te ye çavreş û andok Terî dixwaze em bigirin heyfa Navê te zelal nehêlin erdê Ez hevalê te. Saet xweş Serdar can. Em bi vê minasebetê jî hemû şehîdên şoreşa Kurdistanê bi bîr tînin bi vê stranê. Serdar niha te behsa malbatê jî kir, bawer dikim malbata we jî di dîrokê de jî ew ka wan derbas dibe ne navê malbata we yanî em bibêjin tu hinekî behsa malbata we jî bikî bira guhdarvanê me jî zanibin. Yanî aliyê baş şervan in. Ne. Belê, yani dîroka Aliyê xerab tune divê. Di dîrokê de jî ne berê jî wisa bûn. 400 sal berê heya niha tim şervantî bû yani ez dikarim bêjim. Yê emrê yê bi emrê Xwedê mir bavê mir bû. Ne rehma Xwedê lê be. Sabî. Yani wisa erdnegeriya me tu zanî çawa yani. Carna eşîr bi hev dikevin, carna wisa em bêjin li hember dewletê din tê çêrkirin. En kalkê me pir mezin şexswar dibêjin li hember ew şer kiriye. Li hemberê Şah İsmail şer kiriye. Yani ji wê derê heya navisa dîrokê yani malbat dîroka wî nivîsiye li cem e. Saîdê Nado hebû kalkê min e. Di şerê Urus de şerê Urus de jiyana xwe ji dest de. Stranên dengbêjî de jî derbas dibe ne? Belê. Şakir û Reso û Rehmetî Saîdê Nado stran dibêjin. Li aliyê Urus de yani jiyana xwe li hember şerê Urus ji dest dide. Û kurê wê Hecî Zekî piştî dem Demekî şer xilas bin tên malbata me dema diqelînin. Tenê ew îşte kalkê min yanî kurê Saîdê Nado. Tenê ew sax dibin ew jî di nava cinaza de xwe vedişêre weke nîvî. Mirî xwe davêje nav cinaza. Piştê wê weke Azad û dîsa çend heb ji malbatê di nava têkoşîn de cî girtin. Şehadeta wan jî bû nesîb. Em çawa bêjin yani wisa Ne? Di Kurdistanê de malbatek mezin heye, mala Sor dibêjin. Hani Xalit Begê Cîbrî heye. Apê kalkê min e, Xalit Begê Cîbrî. Di avakirina şoreşa Kurdistanê de ciyekî mezin digire. Her çiqas weke em bêjin serî hildana, serî rakirina Şêx Seîd a jî serhildana Şêx Seîd tê binavkirin jî bingeh Xalit Begê. Cibran Cibran ne? Xalit Beg, Yusuf Ziya Beg wan ava kir. Yani şoreşê wan ava kirin dema Xalit Begê tê girtin li Bitlisê dixeniq yani naxeniqin bi silehê dikujin ji ber ku di ew Osmaniya da yani leşkerê Osmaniya da Belê. Bi yani bi ew kes nayê dardakirin tên kuştin biz gele bi silehê werin kuştin. Piştî Xalit Begê tê kuştin, Şêx Seîd Efendî serhildanê dev digire û piştî wî zaten mixapin ser neket. Şêx Seîd Efendî ji Xalit Begê jî bi kar tînin. Lê di wê şoreşê de yê bi nivîskî 148 kes ji malbata me yê hê jî nivîskî li cem me ne. Di wî serhildanê de jiyana xwe ji dest dan. Wow. Min ji bo çi pirsî çünkü te behs kiribû yanî herêm di wê herême kesên dijîn dizanin van mesela. Min got ev der radyoye miletê me guhdar dikin bira ew jî zanibin. Serhedî yani Belê. Kurdistanê hemî de tê naskirin. Belê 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 belê. Em niha çawa bikin kîjan stranê em çê bikin stranekî wisa em hilbijêrin. Ji Şehîd Serhat em bêjin. Kîjan stran? Tu wesoyî. Wekî me got bê prova spontan em bi ser Serdar re. Bernama me wisa ye ji xwe yani zêde wisa provayekî wisa em ku bikin na em hevdu nas dikin. Me ji te re stran çêkiriye. Bi sala em bi hev re kar dikin. Di wî alî de pirsgirêk tune. Yani rastî jî spontan kêmasiyê me hebe jî bira guhdarvanê me. Di bernameyên me de Serdar can em ya ji Mehmet Şêxo yan ji Aram Tîgran yan jî Şehîd Serhat tim strana dibêjin. Yanî stranbêjên nemir. Di vir de jî niha em Serhat, Hozan Serhat em bi bîr tînin. Ew tim dilê me de ye bi stranê xwe, bi hestê xwe. Ev stran tu zanî yê kî bû? Tu wê soy ev soraniyê bawer dikim ne an jî? Na. Tu wê soy kurmanciyê ne ev stran e. Yani. Em nizanin ê kî ye. Bawer dikim di albûmê de tê nivîsandin. Ez bawer im dema Şehîd Serhat li Hewlêrê disekine van strana. Ji wir li wir çêkiriye ji xwe qeydekî wisa amator e li malê. Sabır û dilxwaza ez dibîne Hem sazım hem saz cana birine. Sabır û dilxwaza ez dibîne Hem sazım hem saz cana birine. Deşta hayate vaydı xemline Zilanu semma leydi gerine. Deşta hayate vaydı xemline Hemû şehidan leydi gerine Saet xweş, gelek spas. Çi stranê xweş ne? Yani kişan strana Serhat nexweş e ne hestiyar e. Gelek gelek. Carektin bir tînin. Belê. Serdar demekî em bi hev re di koma berxwedan de ji me xebat kir. Hestekî çawa bû ji bo te? Yani tu dibêjî em min bi müzîka Xelîl Xemgîn dest pê kir û piştre. Xelîl Xemgîn di nav koma berxwedan de û tu jî ketî nav koma berxwedan. Hestekî çawa bû ji bo te? Yani koma berxwedan di avakirina şoreşê de bê guman cihekî pir cihekî wê pir taybet heye. Di avakirina şoreşê de stranên koma berxwedan cihê mezin girtin. Bêguman me jî dema godar dikir wisa pir çawa bêjin komekî ku meriv xwe negihîne ne? Ne. Piştî demekê em hatin Ewropayê me hev nas kir bû nesîb em ketin nava xebatên koma berxwedan. Yanî ji bona min cihê şerefê ye. Ji bona min cihê qedirgirtinê ye. Di nav kar û xebatê koma berxwedan de cî girtin. Ez dikarim bêjim di jiyana min de tişta herî baş bûm. Ne. Û hevalê me komê yek bi yek silav dikim, hurmetê xwe ji we re dişînim. Û rastî jî wek wek ciwanekî ketim ew jî weke mezin mezintaya xwe kirin. Hewl dan ku me pêş bixin. Carek din Li gorî îmkanê xwe, ne? Li gorî îmkanê xwe. Carek din ez ji wan re spasdar im, spas dikim. Hêvîdar im dengê koma berxwedan ti car wenda nebe. Hêvîdar im. Serdar niha te got ez ji Xelîl Xemgîn tesîr bûm. Niha tiştekî spontan. Wisa malekî, kîjan stranê Xelîl Xemgîn di bîra te de maye? Em niha. Şînkê jiyan ve şehîdan ve deng te cîhan. Karî mal malekî bêjî. Gerçî tu di wî alî de pir baş bûyî, strana tu baş ezber dikî. Ne Problemê me yê ezberê hebû di komê de. Ama yek ji wan ezber dikir jî tu bûyî. Belê, şînkir jiyan. Ya di şînkir jiyan em heta du mal em bêjin ne? Komple em bêjin. Erê. Tê bîra te? Erê. Malay dudiya destek li ser ala rengîn yek jî li berê xwe dan. Min got belkî ney bîra te ez bînim bîra te. Wisa spontan çêbû zû de ji me negotiye. Belê. Niha jî Murat bira kerem bike ne mazlum bira dest pê bike. Şîn kir jiyan we şehîdan we deng da cîhan Pîr û cîwan dan serê yarê beregîdan Şîn kir jiyan we şehîdan we deng da cîhan Pîr û cîwan dan serê yarê beregîdan Bûne nîwartê ji bo niştiman Pîr û cîwan dan serê yarê beregîdan Bûne nîwartê ji bo Kurdistan. Destek li ser ala rengîn yek li ser silah Berê xwe da roja ciwan rew û peywan Destek li ser ala rengîn yek li ser silah Berê xwe da roja ciwan bi peym û peywan Bûne nîwartê ji bo. Saet xweş Serdar can, em silav û rêzê xwe ji mamoste Xelîl Xemgîn re dişînin. Ji bo keda wî, ji bo strana wî em spasdarî spasdariyê xwe pêşkêş dikin. Carek din silav û hurmetê xwe jê re dişînim. Serdar can, niha em zanin tu stranbêjekî ciwan î lê zêde xwe aktîf nakî. Sedema vî tiştî çi ye? Yanî normal stranbêjên nû tim aktîf in di medyaya civakî de. Yanî te di demekî zêde aktîf bûyî, te albûm çêkir, te stranên nû çêkir û tu piştre sekinî. Yanî huner tiştekî wisa qebûl nake, sedema vî tiştî çi bû? Yanî bêguman demekî çend hunera kurdî de em bêjin wisa qelteyekî pir baş hebû yan pir baş nebêjin yan qelteyekî hebû em bêjin. Dema me albûm çêkir jî me xwest em wê çê bikin yani bi hestiyarê wê hestiyarê em nêzîk bûn. Me gelek zêde jî ket da ji bona wê albûmê. Li vê demê ez mêze dikim wisa di civak di di medya civakê de û di daweta de yan pir tiştê ku ne bi gorê me ez dibînim rastê bêjim wisa ji dijî çand û hunera kurdî dijî ehlaqê kurdî yani çandekî bêbingeh yani bê ser û binî dibêjin. Bele. Ji ber wê jî wisa meriv sar dibe yani û dema ku tiştê ku bê ser û binî pir zêde dibin tiştê baş jî di nav de wan de dibin. An jî em bêjin kesên dixwazin wisa tenê hunerê çêkin işte ne ji bona em bêjin aboriya xwe yani ji bo hunerê kesê van tişta dikin jî wisa carna ew dimînin wisa xwe şûn va dikişînin. Ez dikarim bêjim ez jî yek ji wan im. Yani demekî dirêj e ez hinek Tewsa protest protesto kir yani çawa dibêjin? Yani protesto jî nebêjin lê wisa di nava vê gemarê de em gemar dibêjin biborin kesê me godar jî dikin bira vê bigirin dîqetî kesê ku çand û hunera kurdî çêdikin jî bira vê godar kin. Ez dibêjim gemar e yani rastî jî tiştê vê dawiyê pir tiştê baş yani em wana jî bînin ziman lê di medya civakî de tiştê ku tên belavkirin ne bi ehlaqê me ye. Tiştên rojane ne, ne tu dibêjî tiştê mayende ji ber wê jî ez jî naxwazim. Mayende tune ye. Ama işte li gor vî jî mirov gerek cihê xwe net bike, stranê xwe çêke, stranê xwe yê baş. Yani pir hunermend hene dibêjin tamam em protesto dikin van tişta lê hunera xwe dîsa jî dikin. Yani em hêvîdar in pêşerojê de jî tu dîsa wisa berdewam bikî. Yani qutkirin tune Yani bi sekan nabe yani bi sekin dema tu bisekinî navber bidî çend sal. Çünkü huner huner jî tiştekî wisa qebûl nake. Ya bêguman kesekî bikeve nava hunerê nasekine ew jî heye. Lê wisa em ê carek din dest pê bikin. Em soz dayê xwe, soz dayê hevalê xwe jî. Tamam. Yani hêvîdar in. Em ê carek din dest pê bikin. Ev jî bira bibe minasebete destpêkirina carek dinê. Belê. Çawa em niha çi bikin? Ez stranekî bêjim Serdar. Stranek te godar kin. Yani ev stran jî destpêkê de bernameyekî din de min got birayê min di hefsê de ye. Çend çend cara gotiye yaw çima ji min re silav naşîne. Me carekî silav jê re şand. Em vê carê jî di şexsê wî de ji bo hemû hevalên girtî strana Seyran Mangî em ê ji wan re pêşkêş bikin. Ev stran wekî tê zanîn greva birçîbûnê de li Amedê ez ne şaş bim Mehmet Hayrî Durmuş di greva birçîbûnê de vî stranê tim gotine an jî guhdar kirine. Bawer dikim ya tirkiya wî yan jî kurmanciya wî Ağlama yar ağlama. Ama em ê îro niha Seyran Mangî em ê bi zarava Soranî bibêjin. Şexsê birayê min Cüneyt Gül ji we hemû girtiyên azadiyê em ji wan re pêşkêş dikin. Em ji ser şexsê hevalê Cüneyt hemû girtiyan silav dikin. Her kî ki me guhdar dike. Hûn rûmeta me ne. Bêguman hebûna me bi keda we ava bûye. Seyran mangî Nisanê qurban Çimkî wadê gulan e. Seyran mangî Nisanê qurban Çimkî wadê gulan e. Were biçin bo seyran qurban Bo ew bağ û gulzar e. Were biçin bo seyran qurban Bo ew bağ û gulzar e. Nesrin emro Nevroze qurban Lêdime cejnî pîroze. Nesrin emro Nevroze qurban Lêdime cejnî pîroze. Malvan evber evber qurban Çimni kuştev dilber Malvan evber evber qurban Çimni kuştev dilber. Sev pegihişti ne hati qurban Kelmo zerdim divare. Sev pegihişti ne hati qurban Kelmo zerdim divare. Ne hoş ketim ne hati qurban Vade rukişan vere. Ne hoş ketim ne hati qurban Vade rukişan vere. Ne hoş ketim ne hati qurban Vade rukişan vere. Gelek spas dikin, saeta me xweş. Çawa bû Serdar, baş bû? Min jî vî stranê di albûma xwe yê solo de min xwendibû. Ew albûma min ê Siya Evînê. Wekî me got ji bo hemû hevalên girtî, girtiyên azadiyê re. Tesîra Siya Evînê hê li ser me heye. Ne? Serdar can, projeyên te yê nû hene gelo tu pêşerojê de tu tiştna çêkî an jî tu dixwazî çêkî, tu karî bi behsa wan bikî? En bi deha stran hene. Kom bûne ne? Belê, kom bûne. Peyvê wan muzîkê wan jî xilas bûne lê wisa me navberekî dabû. Niha carek din em hewl didin van strana çê bikin, carek din hewl didin carek din bikevin nav kar û xebatê hunerî. Hêvîdar im di vê salê de em ê xebatek nû dest pê bikin. Yanî ez bim jî êdî dest pê bike ji aliyekî. Dest pê bike da ku tu di herî bernameyan tu ji xwe re konser çêkî. Stranên akustîk çêbikî. Yani niha teknolojî jî pêşketiye. Yani niha îmkanên me got ya medyaya civakî. Yani medyaya civakî de tim tiştên xerab dernakevin. Ê tiştên baş jî derdikevin. Îmkanekî gelek baş e. Yani ku mirov bikar be bikar bîne baş e aslında. Ê rast e, wisa ye. Ji bo nasandinê, ji bo Bira ev jî bibe sedema destpêkirinê. Ne. Bername radyoya me. Belê, hêvîdar Bername aheng. Em ê li vir dest pê kin carek din. Niha jî em stranekî wisa di vê demê de bala min jî kişand. Dîsa stran Gerîla Yusuf çêkiriye. Ew jî pismamê te em tim behsa wî dikin. Pismamê te ye gelek stran jî daye te. Belê. Ew strana wî kîjan stran bû? Xerîbî. Xerîbî. Xerîbê Kê dê vedikî strana xerîbê her kes bi awayê xwe gotiye. Yani stranekî rastî jî pir ew ke bi aliyê hest pir baş e stranekî gelek gelek xweş e tê hezkirin. Na em kê dê vedikin ew stran tê hemberî me. Na jî em dixwazin tu wî stranê ji me re pêşkêş bikî. Belê. Gelek stranê Yusuf wisa hevat bin. Belê belê. Xabin ê bi Tirkî çêkirine. Ben yoruldum hayat ya Yusuf e bi Kurdî ye. Ne? Belê. Müzîka wî ya dibin rêzefîlma Ehlamlar altında dibêjin. Çi bikime? Ne ew jî ew jî talan kirin. Dibê merov bêxwedî be mixabin hat. Rast. Belê. Em xerîbî. Gelek spas Serdar can. Saeta te xweş, saeta Yusuf jî xweş. Spas, spas xweş. Serdar niha alî mirovekî pir rengê, renga rengî. Min min xwest em wê rengekî te yî din jî em hinekî derxin holê. Demekî li televîzyonê bûn ne, em jî bawer dikin li wir bûn û bi erebî diçûn ew kê gerek bû batana Kölnê tu wê heval Şemdîn bû ne. Dikaribî behsa wî ew kê bikî. Kerem ke. Em hinekî jî bikenin guhdarvanên me jî bira bikenin. Ya em sibê çûn heya saet 11 şevê prova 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 bername zindî hişî me çû yanî. 11 de em derketin mamoste Xelîl Xemgîn got ez ê pêşî herim tê bidî pêş min tê rê şaşkî. Ya min got ji 80 zêdetir naçî ez nadim pey te. Ez bi serê xwe diçim. Ez rehmetî Erbîcî heval Şemdîn Pinar û du hevalê me din erebê de ne. Ez derketim çûm mesela hinek jî bi lez derketim heta min got heya ew were em xwe digirin Kölnê. Em çûn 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 mize kir. Rê xilas nabe wisa bala min jî Ew rêya rêya Kölnê axinê qet nayê ne. Yani bala min jî zêdetir nekişan rastî bêjim wisa hinekî westiyayî jî bûm. Piştre mize kir heval Şemdîn got kuro tu şaşî. Min got mamoste ez ne şaşim. Got wele tu şaşî. Min got na ez ne. Ê got tam bira min e te bê. Ez carek din çûm got kura şerim tu şaşî. Min got mamoste em ava rêya Kölnê Werhasil em çûn çûn qederê du saet derbas bû ya min got vê saet de gerem nal Kölnê vana. Çawa bo Brüksel Köln. Du saet e yani. Du saet e. Erê. Bi şev jî rê vekirî ne. Tu nebê mamoste Şemdîn xeyidiyê dî ji xwe. Ji min re jî nabêje. Seyîdxan telefon kir got Şemdîn tu li ku yî? Em hatin ber derî nifte li kê. Got Seyîdxan ji xwe re çareserê xwe binêre. Me Namûrê xilas kir em ketin Parîsê. Ya min got ev çi dibêje? Serê xwe Hey rakirin. dît Parîs 200 kîlometre ne. Serê xwe rakirin mize kir Parîs 170 dinivîsîne. Ey Serdar Serdar. Yazdeh şevê derketin saet nehê nîvro yani de sibê. Ez hatim Kölnê mamoste danî Kölnê. Mesela bîraninekî. Saeta te xweş wele. Ev bîranên te pir navdar in, meşhur in ha. Ev yek ji wan bû. Min hevalê xwe jî rê de ji bîr dikir. Ne. Niha em strana Ez Kurdistan im ne. Stranekî mamoste Hozan Dilovan. Belê. Ev stran jî bû malê gel. Gotin û muzîk jî Hozan Dilovan em silav û rêzê xwe jê re dişînin. Hurmetê xwe jê re dişînim. Ez Kurdistan im, bûka cîhan im. Ez Kurdistanım, bûka cîhanim, cihê mêranî, şerê giranim. Ez Kurdistanım, bûka cîhanim, cihê mêranî, şerê giranim. Baweriya jînê warê hebûnê, bi hêviya we me rojê dertînim. Baweriya jînê warê hebûnê, bi hêviya we me rojê dertînim. Xwediyê serok û al û partî me, hemû petrol û zêr û zîvî me. Xwediyê serok û al û partî me, hemû petrol û zêr û zîvî me. Dayika Mazlûm û Kemal Xeyrî me, leşkerê rojê berxwedanê me. Dayika Mazlûm û Kemal Xeyrî me, leşkerê rojê. Her bijî ji me re, her bijî saeta te xweş Serdar can. Saxbî. Destê hevalê me saxbî. Heval Murad, heval Mazlûm. Keda Saxbî gelek spas. Serdar can sohbeta te, tevlîbûna te em gelek gelek kêfxweş bûn. Em hatin dawiya bernameyekî din. Gotinê xwe yê dawiyê tu ji guhdarvanê me re bêje, piştre em bernama xwe bi stranên potporî em xelas bikin. Carek din her kê me guhdar dike silavê xwe ji we re dişînin. Hêvîdar im bi gorî dilê wan be. Dîsa ji hevalê Murad re dibêm dest te sax be Mazlûm Gîtar. Tu sax bî. Dîsa ji bo. Gelek spas sax be. Ji bo vê derfetê ji te re jî spas dikim. Piştê demekî dirêj carek din Me îro muzîk çêkir, ez kêfxweş im. Spas dikim ji te re jî. Em jî hêvîdar in ji îro pê ve tu giranî bidî ser hunerê. Hêvîdar im. Tu berdewam bikî e. Guhdarvanên hêja em hatin bernameyê dawiya bernameyekî din li ser navê Mazlûm Rewşen, Murat Bakrak, ez Memo Gül we silav dikin. Rêz û hurmetê xwe ji we re dişînin heta bernameyekî din em dibêjin bi xatirê we. xweş axaye Ala hawaye wil waye bavê bûkê xweş axaye Hal me çi kir wil me çi kir law kobaran el me çi kir İniyê û lê kir şîliyê û lê kir eceb dünya xiraw me kir.